Aman aman la baba aman. Lalo min got qedera xayîna rezîl e ji me xêr e nizanim çi ji me dixwaze ye. Lo dû me dibeze lo weke berxê qurban. Êlê qederê mala te şewtê felekê mala te xerabê ye. Tema miletê Kurda çayê kurmê ji miletê Kurda xê. Çiqasa ji ber top û tivingê dijminê neyarî bigema lo çore ye viya. Hêne min got debara xwe li Hecikî nebû hinek derketine baş hele firawtî li hareta Şêx Meqsûdo. Ez nemînim bavo lo rûnê diyar. Hêne min got min nizanî min nizanî qedera xwe keke xwe pêgîne. Kev sarman da bihedmîne diwara lo ji bin dagî heliyan. Hêne bila ez nemîne mistiyê me bişkê çavê me birjên bo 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 ye. Hêne meyt û cinazê bo miletê Kurda bi du hev xistin ez nemînim nemînim nemînim. Darê zeytûnê bi ser de danîbûn lo dilê me pêşewtiyo. Êlê dara zeytûnê werga heznî bû li ser meyt û cinaza virda wê da lo diçelqiyo lo diçelqiyo. Êvara baş, çaxa bi xêr Kurdên Anatoliya Navîn, nîvanên delal û bi xêr hatin ser weşana Pekan TV, bernama taybet ji bo zelzele bên deprem erdhêjî. Bi rastî jî em ê di rewşeka pir pir xemgîn danî. Erdhêjiyeka pir mezin çêbû. Di hundirî 45 deqa da bi hezaran meri mirin, dehe bajar alt üst bûn em bînî. Yani devê me li hev nagere em bînî 40,000 meri mir. Hîn bi hezaran kes jî di bin avahiyan de ne, di bin xeliyan de ne. Bi hezaran kes birîndar in, bi hezaran kes wan de ne. Yani em bînî çi vê rokê devê me bi rastê li hev nagere kî em bînî çi. Di ver rewşeke veng de jî ne xewê dikeve çavê me, ne şev li me şev in, ne ro li me ro ne, ne xwarinê tu tamê heytinî, ne jî vexwarin di qirka me re derbas dibe kî va îsanî me yê şelpeze bûyî em ê nikanî li wan temaşe kinî. Ji bo wê jî va bername pir bi qîmet e. Me jî wek Pekan, wek malbata Pekanê em bînî, me kampanyek dest pê kir. Kampanya me em yani kesên vê mal lê xwedî derkevnî, wana di mala xwe de bi cî bikinî. Kurdê Anatoliya Navîn bi rastî jî di vî alî de pirê xerîb dost in, pirê nîvanhez in. Hez dikin yani kesên di roka veng de bindestî manê yan jî bêçare manê xwedî bikin, di mala xwe de bi cî bikin. Bi rastî jî vê kampanyayê pir bi qîmet e. Gelek kes ji me dipirsine çawa em kampanyayê serlê bidinê yan jî çawa em çareser bikinê va tiştana gelek pirsê ji me re têne. Me jî hîro xwest em bernamekê ji bo vê çêkinê. Pekan ma ji bo vê kampanyayê înformasyonê bide mîletî me. Çing mîletê mala bûne yan jî li serê li ku bidin. Me xwest em hîro li ser vê denkinî. Kesên malê xwe dayînî jî hene, ew jî nîvanê me ne. Me got ew jî wek mînak warin bûne me mîlet ji wan ji bûnekî çing malê xwe dane ya jî yê çing bidin. Em hîro me mijara me vayê em nîvanê xwe yek bi yek hûn li ser ekranê. Hamide Bekmez. Bi xêr hatî, ser çava hatî, Faxrî Bozkurt. Bi xêr hatî, ser çava hatî. Ser serê, ser çava. Ahmet Gezer. Hûn jî bi xêr hatin, ser çava hatin. Em ê dixwazin îro erdhêjiya ku li yani. Hemû dünya bandor kirî, hemû her kes di bin bandorekê de. Em yê bi rastî pir xemgînî, her kes ji mala xwe de dibê ez ê hîro çi bikim? Ji va însanê re kî çareke çing bînim. Wek pêkan jî me jî kampanyeke veng dest pê kir. Em destpêkê dixwazinê ma kak Ahmet înformasyonê ji bo yani vê kampanya bide me. Millet ma seri li ku bide, dest me de çi materyal hene, em ê çin vana re alîkarî bikinî, tu hinek înformasyon bidî me ji bo vê baş e. Spas dikinî. Dem çaxa we xweş be, îvara we xweş be Kurdên bi rûmet, Kurdên ane çolê navînên hêja. Bi navî Platforma Kurdên ane çolê navîn we careke din silav dikinî û em bênî hûn gî bi xêr hatin. Erê wek kampanya hûn jî dizanin Tofaneke mezin bi ser Kurdan de hat. Lê Kurd Kurd e lê ji alîkî de jî girêdayê me û herêma ku lê zelzele bûyî girêdayêka ji tarîxê de ji 500 salî de tê. Yanê em ê bixe bi eslî xe em ji wê herêmê hatinî. Em ji Samsurê hatinî, em ji Dîlokê hatinî, em ji Mereşê hatinî, em ji Îslehê hatinî, em ji Entebê hatinî û em ji Çiyayê Kurmanc hatinî, em ji Efrînê hatinî. Ew jî bi serê xwe yanê girêdayê me û yê ku lê zelzele bûyî diyar dike. Ne ku em tenê alîkariya wan tenê dikin lê girêdayê me ji ber wê gerek em hîn zêdetir alîkarî bidin, gerek em hîn zêdetir pê re mijul bin. Lê em dibînin mala Kurdan, mala her kesekî ava be, her kesek ji hêla xwe de gor îmkanên xwe, gor derfetên xwe alîkariyê dike, yardim dike. Pêkan jî di vê ewkê de, di vê felaketê de Xwest ku projeyeke dest pê kir, me projeya xwe nehî me dest pê kir. Projeya me deriyên xwe ji gelê xwe re vekin û bi tirkî jî dibên evlerimizi, evlerimizin kapısını halkımıza açıyoruz. Proje me em li niha vê gave li çar bajara berdewam dike. Li Qonye, li Anqere, li Cihanbeylê, li Qûliyê û li Bala yê berdewam dike. Em bi HDP va dişxulin, bi HDP Anqere, Qûl û Cihanbeylê û Qonye va dişxulin. Xêrî ji wê em bi Baroya Konya yani Avukatlar Barosu Konya Puan ve Tevev dişxulin. Vê gave êdin dest pê kirî insana me proje bi vî avaye me kampanya pê kirî me navnîşana xwe û adresa xwe telefonê xwe ji me dayîne kesê ku bixwazin malê xwe bidin ji me re xet megînin em jî navê wan malê wan ê li ku ye û çiqasê mezin e em vê ewk dikin ji cê pişinda jî axtêk mîvan hatin em wana bi cî dikin wê avayî projeya me dest pê kir proja pir proje pir rind tere û vê gave yani hêdî yavaş yavaş însanê me ji têne. Xêrî ji wê em eger ku îmkan derfetê me hebin em dixwazin îhtiyacê wan e hewcedariyê wan ê ku pê lazim in wê jî em vê yardim dikin. Em çi vê yardim dikin? Xêrxwaze mîna em bênî xêrxwazên ku dixwazin dibên ya mala me tune ewka me tune lê em ji dixwazinî fêdeke me ji pê bibe wana jî em ê tenê temam herin li filan derê işte ailekê heye meskin îhtiyaca wan çi ye jê re bîstînin Tabi li wê derê hevalê me hene ew ê îhtiyaca tespît dikin û ware dijî yardim dikin bi vî avayî em ê yardime berdewam dikin. Wek hûn jî dizanin li Ewropa jî me daxuyanî ji da em didin jî em ê dibin li Ewropa jî însanê me Riya herî ku saxlem û rast û yardimê xe bidin heviya sor ji ber ku em me dît vê felakete de şûnek ciyê ku lê zerzele çêbûyî ya herî em bênî bi. bi zanistî a herî ku bi saxlem hevya sor e û yardim jî dige her kesekî dige her cîkî ji ber wê em careka din bi vê munasebetê bang dikin bila her kesek yardima xwe bi riya hevya sor bi gelê me gîne. Ez dikarim vê gave vebim tiştekî din bipirs heye tu dengê te tune ha dengê te tune. Ya ji dengê te girtî ez vekim. Ez him moderatörüm jî. Ez him ew Kak Ahmet pirsê me hîn hene. Gelek pirs ji me re taybetî jî şandin mîlet li ser Facebookê, li ser YouTubeê, li ser WhatsAppê. Em ê hîn wana jî bipirsinî lê em warnê dorê bi Hemîdê dinî. Hemîdê yengê tu jî bi xêr hatî. Tasî xwe bidin naskirin tu kî ji kîjan gundî te çing va kampanya 20 te ji ku da hate bîra te destpêkê min tu dî li ser sosyal medya hîn keskî tu kampanya dest pê nekiribûn min dî kî te ev parva kirî tê dibê ez ê mala xwe bidime kî min re alîkar be. Kesî ki rê rêbazê bi te bimêrine tune bû û piştra te sere li pêkanê da û wana bi te re alîkarî kir ez bawerim. Te bide naskirin piştra jî ji me re qala xwe malê bike. Navê min Hemde ez ê ji Qirqinarê me Kurda Anatoliyê me. Ez hada rom depremê bî. Ez pir üzülmüş bûm. Üzülmüş bûm. Ama min got çare ne yani. Ez çarekê ji min re meskim. Ez matê manevî li berdê vana bûm. Min televîzyon vekir kî her kes kî were werin, qîre qîrin, her kes kî mala xwe xeliyê gê di bin de mane. Ez ê li vê derê germê de rûniştime. Mala xwe de me, çayê li ber min e, nanê li ber min e, ema va min got veng nabe. Benim ez nikanim veng rûnim yanê. Min çarekê düşünmüş bûm. Ez digirîm cayê min telefon kir. Got ez ê malê xwe bidime. Min got zaten ez ê çarekê digerime. Min got temam. Madî manevî çi çend çi mal hene merlixiyê min dew du te min min çariş giyo re şand. Allah razı olsun. Gişt kocî min re got kî malê me meyatê te dane. Tabî bazen bazê jî gotin mala me tişte me tê dane. Va tiştî me va mala me çirbine. Min got kî malê we tiştî we va mêrkana na muhtaca tiştî we nane kî. Nikanin tiştkî we nikanin kevçikî we jî perin. Çunkî çima mala xetinê kî tiştkî we perin kî. Sadece yek nîvana we bine du hefta, çar hefta, şeş hefta heta ku dewletê jêr çarek dî, heta ku çarek jêr hatin dînî. Em li vir germê de rûnî. Ma milletî me jî li wê dere bin berfê de va kurkê digirînî, va dakê digirînî, va bavê çaresiz. Yani biz em ê ji wan re çare binî. Malê sane me gîl diş dewletê. Min çare kir min got gîl diş dewletê ne. Ve malê çe kirine, süslemiş kirine. Hûnê bi xet tê de zatin makê rû dirine, wê maj hûne terine tetîlê, hûnê wê maj jî tê de derbas nakine. Hiç olmazsa Ma çar meritê de rûnin germ germ ma bên Allah razı olsun. Ma hiç olmazsa yani ma çare be jana ra. Ma çare be yani. Hem sare wana sol sare me mer nizane mer çir bibe. Yani yani tek min zatı va çariye belki de internet üzerine got ki yê îro serî wan ê sol serî ve empati bikin xedşûnê wan kin, kurkê xedşûnê wan kin, tornê xedşûnê wan kin, ona göre davranmış bin. Ona göre çareke meskin. Her kes derke her çareke meske. Ez tane ne. Allah razı olsun çend merî re yazmış kirin. Novi ona özellikle dixwazim bidin. Nilüfer Akbina, Nilüfer Güçlü Akbina, Deniz Gezer, ona özellikle Gönül Yıldız ona gönül ona go yani go abla tamam go malime ama bidini ama onların her şeyini demi karşılamış kini. Hatta malı Nilüfer Noya tedana malı Gönül'le sizin aracılığınızla ben malı Nilüfer Gönül'le do malı loki min malı gormi mi vaji 15 merik warin ek zaten sadır tarıjgo az ona dört ve gam manaktar el mala ona dört yerleştirmiş kini malam kendi hin he mal kamine sari gund sobali aynı kolay kedoye bir bahçe evi av mala mişi he yani ben her çiki xava به eşi xava kurkiye xava buka xava ame peşi wanani. Çünkü em ê dönîkî hîro serî wana so ser me ne malûm em jî nebinî ne malûm. Ne malûm. Ez em nikefilê xenî. Mal mülk xudê meske meske zengîn bûn. Meriyê min lê dare hene. Pênc merî di malke de mirinem vê skevêr deng kir gözyaşlarıyla o telefonumu kapatmış kir. Rast e. Çünkü dê baron baron. Tune. Yani resmê ji min re şandine, resmê wana ji min re şandine. Merî malê xezûrî min perinî, tenî, görüşmüştîn emîn salî çûn malê wana bûnî. Pênc merî gişkê bin enkazê dane. Hem derketin hem derneketin. Masare Erê wana re dême werin, mêrko dên em nikarin werin. Yani çare. Yani şu anda çaresizlerin çaresi olacak. Tabii tabii. Gotinên zanan e, wek din tişkî dixwazî pirskî ez. Em hîn pirs kirî hîna me dîsa dora were te. Em Kurdê Anatoliya Navîn bi rastî nîvan heznî xerîb dostnî em ê dizaninî yanê kesekî vê çare be em yê destê xwe dirêjê kin yardimê kin. Tabii tabii. Kurdê me Anatoliya Navîn giyo male çêkirine Giyo lüks male çêkirine bi hewzli yanê min bi xwe jî rexne dikir ez bêm kî va malane çê dikirin û sê makê ji çi re çê dikine. Min nizanî kî rokê rokê ku were veng îsanî me kî vê çareyê di va malana de em ê bi xwedî kinî. Tiştekî pir pir bi qîmet e niha ez ê dibê me baş e ke ew malana çêkirine baş e ku ewna hênekî em ê rehetliq li dibîn werin di male me kevin Bi can û gönülden em ê dibîn warin. Ez ê dizanim ekî va Kurdê me Anatoliya Navîn van nîvanna warin vê hediyê jî nîlin ya wana pêşwazî jî bikin. Yani bi her tişkî xe ye alîkarî bidin wana vê xerclix jî nîlin. Em em Anatoliya Navînê vengnî gerçekten. Ez pesina me jî bikim tengê. Em warinî kak Fahrî. Em ji te jî bipirsinî te çawa va kampanya te jî mala xe Te got ez bidime. Em destpêkê te hendik nas bikinî tu kî ji kî pişt re jî bersiva pirsê me bidî baştir e. Dengê te ne? Em bîsne ecaba dengê me geşte te? Navê min Fahri Bozkurt. Belê. Erê ez dibîzim. Tamam. Navê min Fahri Bozkurt. Hinek heval min belengaz xerîb dizanin. Ez ji Celebê me, ji gundê Qulu yani Qulekê em dênî. Ez li İsveç dijî me nêzîkî 40 salî li Swêdnê. Me ji ber ku em her tim bi mesela mesela Kurda re mijildar in. Va jî meseleka me rojane bû, rojê saetê ewil da me eleqe dîna ilişkî çêkir. Me bi heval Ehmed Anva jî li ser vê mesele axaft. Min got yani min bi xwe bi xwe got ez ê ez çûm mal ez ê bi hevala xwe re bêjim yani xatûnê re bêjim. Ez çûm ketim hundir hîn ez ji kar de çûm ez ketim hundir go go lo fexrî mala malê me em şinabnî bi kesî nî. Yani hîn min tişt negotibû ve hevala min jî got. Yani hevjina xwe ez vê alî de hîn hassas ez bêm jine hîn tenge din duygusal in nêzikbûna wana hîn Aynı aynı aynı. Min ji heval Ehmed re nivisan hema min got Tamam di hundirî pênc deqa de min vê re got min got tamam bû yani îde ew jî şabûn îca goma biçûk jî divê ew jî cem me ye divê em evlatlix bînin dê hem jî dudu ya min got yani evlatlix girtin Hassas e yani ji ji mal dayîne pir hassastir e. Mot hebekî din kur bifikire dawiyê te qerar dayî em ê tekîlê dînin. Yani bi vê bi vê awayî çêbû. Lê. Ez jî wek hevala Qirpinarê gotî yanî mirine mirin hevala Hemîde mirin ak însên li vê dinê herî sereke yanî Herî rast. Herî sereke düzene dide jiyana însên. Yani bi Tirkî dibên insan hayatına çeki düzen veren en büyük olgu ölüm. Ölüm korkusu. Yani mirin ê li serî me gîşt kaye. Em giyê duê rê re derbas binî. Em niha bi vê şeklê miriniyê yani di şexsê wan de diyînin ema di şexsê xwe de jî dijîn yani îro di şexsê wan de em miriniyê dijîn. Ji bo wê yani mîna parçek ji me miriye ya jî em bi xe mirine em bi vê avayî diyînin yani. Ez tim diyîn wexta te program vekir ew em bêjin destana mîna destanekî hatî gotin eynî destana Şêx Seîd de jî hebû min hema min dixwest yani ez Tirkiye min dihatin min dixwest ez hema dûva qitekê ji wê destanê jî bêjim eynî zirave jî wek ye gotin jî hema hen pir Kurda hemêz dike yani kurma ê kurmanc qederê Kurda hemêz dike yani ev Wek xuşka Hemîde gotî îro li serî me xere li serî wan e enî wek li serî me ye. Yani sibê di malê me keve. Di malê me de be. Ji bo wê yani wek tu bêjî eger tu ewladekî xebendekî ewladekî te bimre tu wê êşê dixe de hîs bikî yani wek wê hîsê tu xetînî ekyo meydanê em jî her rû bi vê bi vî şeklî dijîn ya yani êşe me pirin ema êşe me em dixwazin vê va êşana tiştekî pozîtîf bi tiştekî bi avakî pozîtîf bizivirin yani çaxkin bikin bikin xizmetî me xizmetî xe em tiştekî ji vê hu bikin. İnterneta heqetî ez bawerim. Tengê pirsgirêkê heye, tengê problemê heye internetê. Hetanî hevalê me yê Fexrî tê, kek Fexrî tê em teng mesaj bixwînî. Eger mesaj ne me hebin. Kek Ahmet. Ayşe Akpîna gotî Kurdê Anatoliya Navîn xerîb dost in, erê rast e. Mehmet Palas Hatîp gotî silav û rêz êvar baş hevalno, silav hevalno. Wekî dijî hene hene cuda soru yani pirs mirs hene. Mehmet Şirin Keleş hem. Servet Yorulmaz gotî köye yerleşen aileler için bir kampanya yapılabilir. Nakit olması şartı ile aileler dilediği gibi bireysel ihtiyaçlarını karşılayabilsinler. En azından evini halkımıza açmış arkadaşlarımıza da destek olmuş oluruz. Önerim bu. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Em jî spas dikinî. Ez Sultan Axmîne jî gotî min jî mala Gotina min ewil ew bû. malbateke rihê. Gelek spas. Gelek spas. Ew jî malba dayê malka rihê. Kemal Göksu gotî şev baş. Ez jî ji dil da spas dikim hevalno. Hasan Kart gotî şu kendi Anatolia Kürtçesiyle konuşsanız ne olacak? Yani zorlama kendini dayıcım. Kendi lehçenle Kürtçenle konuş gotî. Baş dest me vate em jî dixwazin ma kurmancî me ji wan da nebe, ma devokî me ji wan da nebe. Em mecbur kelime Tirkî ji nav davînî îngene jî hendik dime kurmancî me jî. Em çiqas dîsa ji dibînî ma devokî me ji wan da nebe, em ê dixwazin kurmancî xwe deng kinî. Rast dibî jî. Gelek spas wek rexne em qebûl dikinî. Faruk Pekme jî gotî her bijî Hemîde heval. Gelek spas. Eyüp Bekme jî gotî vana malbate Hemîde yengene her bijî gotî. Fatma Taşdelen gotî arkasındayız biz de destekliyoruz. Gelek spas. Eger mala we hebin bi riyê pêkane bidin hîn baştir e. Hûn ê bizanin kî di mala we de ye. Deniz Axpîne jî gotî köy köylükten çıkmış rast e. Gundê me bi rastî keskî tê de nemayî. En azından ji gundê me re şênayîke were, gundê me pê tiji bin. Ma va malan yanî va îsanî me jî him jê faydalanmîş be. Tiştkî xizmetkî baş dikine yanî bi rastî kes jî xeş paş bo nade. Ez wa kesên malê xeş didin bi rastî dil û can de pîroz dikim. Tebrîk dikim em wer jî bînî Kurmancî Anatoliya Navîn em bînî. Kak Fexrî axaftina te dengkirina te nîvçe ma tu ketî eger dixwazî berdewam ke. Apo Gezer gotî her bijî Hamîde heval. Na hema hema qediye bû lê ez jî Yani wek te vê te hanî ziman te got yani gundê me pir boş bûne bi vî şeklî ne me got ya em vê çaxkinî tiştekî pozîtîf vê çaxê Em Kurda mesela yani ev jî em bênî di hundirî vê êşê de jî şanseke tu bêje ji adiya me ne da em bênî 10-20 mal warin gundî me ya jî altilere ya jî gundek gundekî dinî wa derdorê me çevrê me ew jiyaneke nû belkî çêbe Ji ew gundê me ji vendabûnê xelas bibin. Yanî niha wek te gotî male gund 99% ciyê boş. Boş in rast. Yanî 99% reqem ke pir mezin e yanî. Wek heme heman kes name bêj zivistanî belkî 20 kes jî tune ne. Gundî me zivistan Gundekî belkî bi pênc zêdetirî 5000 nêzîkî 1000 malîxe heye ama Verçe insanê têdane. 20 kes zivistanê. Vê zivistanê. Yani male me li kêmasiyê ji bo ku ez bixe ez bixe nikarim biçim berê wê 20 salan sürgîn bûn zaten me nedikar herin. Na jî bû 7 salan narin. Îcar tişt kêmasîn hebin me lê dere tekîlê me hene aile me qismek heye me gotiye wa kêmasiyana jî tedarîk bikin her tiştkî wan mesrefî wan gişt li ser me yanî him tiştek kêmasiyê döndürî male da him jî jiyana wan rojane çi pêwîst e her meh em ê ihtiyacê wan bînin pêde bikin yani bînin cî. Her bijî jara yani tek malê xwe nadine yani tek malê nadine û ne dibêne em ê wana xwedî jî bikinî çend ma tê de mane xersê ewna jî herhalde ömür boyu malê me de namên ew jî gundî xwe terk nakin nên çing em gundî xwe nîlnî narnî yani Mîna emanet kî gerek em li wana xwedî derkevnî, wana xwedî bikinî, pêşwazî bikinî em yani gerçekten ro roka venge yani. Wana şu anda niha binê enkazê derketine, em niha çiqas nêzike wana binî, em ê yare wana sarmişkinî. Em ê niha malî xwe nadinî wana, em ê canî xwe bi wana dinî, wana canê xwe kî qeyb kirin. Mal çînkî, yê mal xwe şinda qazemiş kin. Ê mal xwe şinda top kin. Ema canê xwe çûnî nikanin şinda winin. Ema em jî kulê wana derman kinî, îlac kinî. Vicdan, merhamet sahîbî yek vê bikine. Xwe dişûnê wana kine. Aynen. Emek yare wana şu anda emek sormuş kinî. Emek sormuş kinî. Yani roga ro var roya işte yani eger xêr ke dixwazî bikî yani xêr xesenet va işte yani illa ne tiştên dine. No. Yani va xêra ya ene mezin va ye. Aynen. Yani hîn tu dixwazî tiştê din bê he Hemîde yengê tu devam ke. Wala dixwazim em pir tiştî bên. Yani içi mi de volkan ki dikale volkan ki içi mi de dikale dixwazim em dûriyê bikim. Dixwazim em her gişka têk me bin qenedixe van gucê min hebe yare gişka sarmiş kim. Giştka gişka re göğüs germiş kim bon ra bigirim bon ra birçi bimem bon ra manigem biqeflim. Dengê te kem bû? Kaçke xelî xist. Yani her tiştî dixwazim me bikim. Her tiştî wextê ku kurkana dînim dê me ji her ninge xet ninge xet derxim bele berfen ma ninge mij biqefin ma ez wê hissetmişkim. Ma ez wetaxê germ de rûm nanim ma ez ro nakevim. Valla em jî pir em jî pir kirinê duygusal kirinê gerçekten em gî mîna tenî ne xewe ne şeve ne ji xwarin ti tame dide me ne zewqê jî jiyane heytin yani dile me ji dune sar bû bi rastî jî em jî mîna tenî yani wek te gotî mere dibêxe her cezalandirmîş ke ez ji wana hîs bikim mere gerçekten ji ez na yani eyne em gî mîna tenî Aynı hisleri yaşıyoruz yani. Em warnî kak Ahmet dîsa warnî ser proje. Va proja me got baş yani çim serî lê bidin kijan kurume we hene li kijan sîte we hene hesap numarasî we hene ya jî ma warin ku dere ma ku dere we bînin. Erê yanê kesek bixwaze malê xwe bide şutka here Qulakî, here HDP, here Cihanbeylî û here Anqere, here Qonye xêrî ji we di sayfê me de telefone me hene, mail adresê me hene. Dikanê wana ji me re yanî Ez ê li vê dere binivîsinim. Belê ya baş be ma Erê. Yani na em yekê bazin yekê adresa wana bidin ya baş be. Na Erolî derket î nivîsiye Erolî bi xej gundî bildir li Göteborg time wî jî nivîsandibû got ez jî dixwazim yardim kim min jî jê re yazmiş kir nivîsand min got ez Yani tê çawik bikî. Got bira got mala min tune ama got ez ê yardimiyê bikim got. Ma ewkê got sax be kurmancı te yên ma xude lê zêde ke. İşte tewkê de ji bela kir wî jî li Qonyê li gund mala xê vekirine. Mînak me gavê din gotî her kesekî ji hêla xwe de yani bi dildarî û ji kift rizê xwe de dixwaze tiştekî bike. Yani ew kes malpera me yani sayfa me internetê heye, messengerê heye, Facebooka me heye. Ez ê niha wana ji vir de bala kim. Kesek bixwaze bi me re têkeve ewkê. Vê gavê niha dest me da nêzikê 250 malê heye teva hev. Her ku îhtiyac bû em ê ewk dikinî. Malên zêdetir li Qonye Cihanbeylê li Qulekê hene, li Balê jî hene. Li Anqerê jî yek dudêk hebûn, Anqere zû teva bû. Her ku îhtiyac bû em ê ewk dikinî, em ê însanê me bi cî dikinî, bi cî war dikinî. Ji bo wê him li Qulakê him li Cihanbeylê him jî li him jî li Anqere em ê bi koordîne dişixulnî. Proje pevî avayî berdewam dike lê vê gave zêdetir ê gunda naxwazine yani diwekî em wana jî tenkî em ewk bikinî em wana jî fêm bikinî yani bi kurmanciyê me em wana jî anlamış kinî anlamış kinî bê çima Yani em xej hatin Ewropa em me xel bajara mezir digirt me digot yani sanki em ê bajara mezir de hîng zêdetir ew emniyetê danî ew jî belkî pewî avayî lê me dikine ema yani wek her kesek dizana êdin gundê me ji gundê derketine êdin mîna bajara bûne her tiştekî heye îmkan derfetê hene çûyîn hatinê heye. Ema ye nizanin bizanin zatin ye bên kî tamam me malê gund hene xerta men tê bawana kî gunde hîn mîna barê ne. Hacena gunde me yedim buna tatil köyü yani tu ne gundun. Resmen lüks tatil köyleri olmuşlar. Tabii tabii. Axaftina kaka Ahmet tava bu nizam. Em ketine nava. Na yani tiştna tiştna me veng tava sohbet kinê ez kek balangojî heynim. Kek balangoz pirsgirêka tê internete bom he. Ey ben xaytiye. Problem der Spas em spas kinê Erol Yılmaz tüve halkımıza karşı görevimizi hayır yapıyoruz. Demeniz o insanlarımızın rencide ediyorsunuz. Yo, rencide etmiyoruz. Yani hepimiz herkes evini açmış. Güçtüke mala vakirine. Ama çorî dikin. Em isim vermiyoruz. İsim versek iyi haklı ama ama nev nodni. Em yani örnek. Em hadikini örnek ki ma millet ne yani evimiz, evimiz nedir ki orada duruyor zaten. Destpêkê min Hemîde yenge dawet kir min got were got ez naxwazim gösterişê bikim ya bêne yê xêrke dike wê jî dimêrne. Min got va nexe yani va ne gösterişe. Eger tu dixwazî ma millet te bûne bêkî meske ma Hemîde mala xê dayî em jî pê dinê. Ma ji te cesaret heyne ma ji te motivasyonê heyne ma ew jî mala xwe bidin. Va ne gösterişe jî va ne tişkî din e jî yani va xêrke. Eger ku hûn xêrke dixwazin nexerse ma yek ji yekê etkilenmiş be Ya darbo mala xwe bidin. Darbo mona, darbo mona. Darbo mona. Yan darbo mona. Mez va kurkana bir sürü kırık kırna uçağı hayna onu 6 aylık, 5 aylık, 1,5 aylık, 3 yaşında, 4 yaşında va kurkana geçtik hotin. Va kurkana çırbına. Şimdi gönüllü aile dikarına. Hadi gönüllü aileme. Ez dixwazim ez du qîzika xwe heynim, du kaçka xwe heynim. Hem ma xwang bin jî. Kaçke toplumê me de pir ezilmiş done. Kaçke toplumê me de hele hele ki jî çûne dana ki bir yerlere en iyisi mi? Yani her herkes kiroj bir çoriyetine. İyi kötü rel xwe bikin ama jinê tanke akin. Esayê ve dixwazim ez du kaçka xwe jî heynim gönüllü aile olarak. Çiğdem mîvana tê hatî ha, mîvana tê hatî heynim. Em heyne nîvê jî ew jî ha nîvanka min ji me re şê. Merî wê mirine pir. Tu ji bi xêr hatî Sehê abla ez bêm ser çava hatî. Xêr leva bi xwengê min pir derenga katimê min pir le ber xeto min nikarî min nikar çêkir. Berjêr qemerê xwe berjêr dine. Dengê qemerê xwe berjêr dine tê xwe nekî. Aha hêka. Tango tango dine tango dine. Tango dine. Kim berjêr? În yavaş. Ah tamam. Yavaş. Sayê abla jî ji Maraşê, merî wê jî pirê mirin e. Ya minka çeke er a baş e rinda. Tango di berjêr dine, tango di berjêr dine. Hamide yenge tu hetinge devam ke heta ku ew qamerê xwe çê dike selver. Tu son xwase dankim û xwe kêşa danke yane dankirin pira tişt pira da. Tamam çê bû. Bi telefona xwe bi te ev kê xwe destê xwe kiriye bin kevir. Hûn halqî milletî xwe gîşt ke uyandirmiş dikine. Xudê xêra we li ser sêri ser çava. Em hatin wî memleketî bir sürü bira me xwe kir meriyê me li Istahiye li Mereşê li Elbîstanê em pira nas dikinî. Ê hevalek me mala çay vexwarinî qawe vexwarinî pênc ji malkê derketin sisej derkê derketin 21 merî xwe mirin. Ez hefteke du rûne sê rûne du ham bara nêr me bê me kê gêl derê enkazê çav dikine gê derê vîçe çav dikine hîn halen hîn nêxek derneketî pir in. Xwedê ji we razî be gotiye birliğika xêvengê kiriye milletî niha hiç olmazsa yek nebistin jê dîbizine. Vaj xêreke. Vaj gotiye ji Kurda ra ji me ra ji milletê me ra vaj derseka mezin e. Tabii ki tu qapiyê xwe ji vekî, tu ji êşkiyê xwe ji vekî. Roka veng îro derî me be gotiye em çawa cê tînî xwe. Ew ji vatandaşê me ne, ew ji yoldaşê me ne. Kî diwe ma nebe ferq nake ki Kurd, Türk, Kurmanc, Çerkez, çi dama be. Xwe pê me ji diyara ji hev bin. Ser serê ser çava gotiye me bana gotiye çi dest me ve derket em ê jê re bigirin. Birlik beraberlik tamam nikonî xwe bixe bigirinî biçke xwe bigirinî çav xwe bigirin wan sêrkinî. Em germ germ nikonî rûnî ew jî nikonin li derve di çatıra de yaşamış bî. Yani hewînî nakeve cane me jî bi rast dibî. Em Selver abla jî ji me re şema sere wey sax be em destpêkê bînî. Selver abla hûn dikanin hûn ekranê rêjî. Bû rind bû û min dawîn ne. Tamam em dibînî. Mel vîne yedin. Teng badin berjêr dîn a rind be Selver. Ama berjêr de ne, masa berjêr de ne. Ê tamam ma ma veng be yedin veng. Te bîzini bese. Migo ma sare wey sax be we jî merî we jî mirin. Tu naskirin ji me re hendik tu kî ji kî xekurtasî bide naskirin. Ez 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 e kurmancî bikim tirkî bikim ez nizam kurmancî tam. Kurmancî tê rind e em ê hevdi fam dikin yanî em ê zatî ji walî û heda hatinî. Em nê yabancı. Zor mekin. Navê min Sewk e ez ê ji Albistanim. Belê. Pence sal ez ê lewal mênim ez lewal mênim 40 salî kar kir kir du zaroke me hene ez ên ku emekli me îştê werge. Li alî we çi qas merê we mirin çend merê we mirin? Valla meriyên min e kevim ke qamba xwînê heft mirin. Malê xwe gêr bûn ama ama şükür ê dorê derdorê mayron güya bira handa xwe li rûyê kewergina zaten albistan erdê bû bûye kone zan hendî tu albistan nema ê pire zor e eva Tolê ma giştana, no ma taniya, o giştana. Hota sarê ma gişto. Gelek em na kujanekî bigirin. Em na kujanekî bişawtin. Ê ma gişton. Ya me giştkana rast e. Yani me jî kampanyek vekirî ji bo îsanî me ji bo îsanî me dibin depremê de mayînî wek platformê Kurdê Anatoliya Navîn. Em jî ji alî we de hatinî me xwe bîr nekir. Em hîn jî xwe bîr nakinî em niha ji wana xwedî derdikevin em niha ji wana dixwazinî alîkarî bidinî wan. Belkî kîm bilir em bi çi şelpazebûnê hatine Anatoliya Navîn em ê wê jî nizanî. Îro jî em ê li we xwedî derdikevin ew tiştekî pir bi qîmet e. Tu ji bê ji bo vê kampanyayê me çi difikrî? Wala kampanya pir baş e. Gerek îsana serî sên re bipirse kujanî rind e ki tu kujanî bay mal ki tu nizanî ki te hina re ki tu nizanî tu dê ba milet vere ema ewna miletin dîn tînin tu nizanî milet ki weha bipirse ki kurdê me ki îsanî hevdu îmeriye hevdu ki zanin ki ben êrin bi tabî la la dereke wergina la rûyeke wergina em hevdu geregin. Yani zivistana sara zarokî la dera e mayrê me gişt çûna handê hevdu yani ez wergê pir şama ama ê din ê kem nas dike ê nizan me mesele me kon hato ke va va cemevi albistan vo ke va ilişki katna ilişki avne bûyîn e mayrê bûyîn mayrê baş e ku bî barin bak din em kasî nas nakin kasî kam nas nakin em şa nakin kam tercih bikin çünkü em nas nakin. Rast e, ew jî tiştekî rast e. Em kaka Ehmed re bênî ma cem êvî Elbîstanê re eger dixwaze ma dibin têkiliyê keve ew jî adreska baş e. Ji ber ku niha mîlet mîlet nizane kî kî ketêke malê xe jî ew jî di serî wan de jî tevlihevbûn he. Çünkü tê dibê em ê depremzeda têgin malê xe. Tê mestikî qe eleqe xe bi depremzede re tune ne. Hene din şandine. Hevalkê ji min re tu pêr telefon kir dibê otelkê li hêla me bû gotin depremzede hatine çûne ziyaretê gotine hela vana kîne em em her niçike yani êşê wana be wan re parva kinî dibê em çûnî gê makyajline lüks giyimline dibê tu eleqa xe depremzede re tune bûn yani merîk depremzede hatî ew ne rewşê wana cuda be üzgün bin xemgîn bin ya jî yani tu cil bergê wana mestikî tu eleqa xwe tu depremzede re tune yani em jî dixwazinî gerçekten yê di bin vir da mayînî di bin vir da zerar diyînî ma werin têkevine mala me kî em jî wana ji dil û can pêşwazî bikinî. Asê daxwazma mala ka min ê hêla gund Amê daxwazma Sara. Yani çi qembî hêlê me wê derê min got 2000 derê kemelê gundî kemelê gundî î nîzîngî gurnê ya nîzîngî sêvasê ya îleyon bakur a hududê sînorê bakurî Albistanê ya gundê me yani zerzere bû neketin xwedî neketin me xwest ki xwedî me gund ki ber mala têkevî sara pirê sara yani 2000 metroyê le jara me disoyê got ki ê kotê em ordu gendi hilda girin derê ko şevtin ki çirikin em geçimî gendi hilda girine ser hev yani gereka vê wexta da ki însan kem halî karî hev dikin. Wekî din cekasî kem kima cekasî pakî hona weke kî hona weke vengê nawe. Ama işte minê ke min gotim a ilişkiyan eva ilişkiya Maria kem pê guvamiş tawin biwe. Rast e rast e doğru. Ma bi dil rehetî ke malê xwe bidinê ew jî tiştekî rast e. Hata yardımî hata yardımî para halikarî paran disa yani yani Albistan me kir ama Albistana tenê nin mayrê me. Me kire yani ew ê hîva hêva sor me da yani ew ê Antakya çünkü insan gişt insana. Şenakik bik viro viro. Rast e belê. Kak Fahri çend cara tu ketî çûyî hatî înterneta te de sorinê heye ez bawerim. Dengem tê te? Erê îbad ê internetê min davê baz. Tamam em me zêde axaftim te re çê nekin. Em îdarek niçin. Selvi abla me dîsa warinî cem te pirsê me hîn hene. Kak Fahri em tiştê niha. Hûn vê projeyê çawa dibînin? Milet ma ku pêkane re têkiliyeke ve dilrehetîke mala xwe pê dê yani hûn çi pêşniyaz dikin ji milet re? Valla mînak min Selver abla ma Selver abla deqekî ma nîvan kî me dijî heye em jî hinek dengkirin bin em dîsa warinî te. Na wa derne wa gunde wa derne me minam gavin goti pir boşin. Eger yani malak dudu warin têkevin gunda êdî giran giran ê xelê bigirin warin. Hatin şinda jî însanî me yani em bên çi verike yani ev wext ji wê de xe nefşîne alîkariyê bike yani ev şiklî îmecekê ya wa însana xwedî bike yani di gunda. Eger di wa gundê me de pirsgirêkê mîna berê mesela ez naxwazim bi nav bikim işte carekê li gundê Omera çêbû falan wê ew zemîna êdî tune. Yani wê zemînê ne dewlet şu dike çêke ne jî kesên din fesad tembênî dikarin çêkin. Ji wê hêlê de yani însanî me xwedî derkeve tenê dest pê kê de werin gunda yani netirsin hebekî hevalê me li wê derê organîzatör jî tenkî însiyatîfê xwe hîn tenkî pêş de bibin ew bi yani neve jî îro neve jî hundirî va roje me pêş de kesîn bibe lê Kesek ez vê bêjim ez yani ez bangekî taybet wê çevrê me re dibim yani çağrı insanê me gerek pir ciddi kî alîkariyê dike kî vî xizmetê cidî dike gerek baş bibîne Kî lîstika di nav ve de dixwaze çêke, kî em bênê populîzme dixwaze bimeşîne, kî veyê bi dixwaze bizivirîne. Yani çaxke menfaatên ekonomîk ya jî siyasî ya jî tiştê din ji xwe re çê bike, însanî me gerek vana baş bûyne. Ez vê bêm Yani zelzele yani deprem alîkariyê deprem di ser partiye re ye, ser ideolojiye re ye. Yani partiler üstü, ideolojiler üstü bir şey. Ama xebatêk dimeşe tiştek heta nabûnî di jiyanê de meşînî em ê sextekariyek nabûnî dengkirin tiştekî siyasî ye gerek bê ziman bîn em bînî ziman her kesek bîne ziman bi taybetî jî gel bîne ziman hesab bipirse sebebê ye însanî me gerek ve hu bike hesab pirskirin yani Tirkî dibên sorgulama gerek bê sorgulame her kesek ji alî xwe de hu bike sorgulama çin diwe paşê jî çin tesdîq dike yanî netîce jê digire vana vê metodê ve hu bikin eger nizanne ji hevalê zanî bipirsin ji kesên zanî çevre zanî bipirsin hu bikin alîkariyek hûn dikin hetanî adresê ku hûn dixwazin digê wê dere nagê wê bipirsin. Mesela ez bêjim vê gavê em bê ji rojek ji em bênî em çiqas di navê şe da bin jî însanê sextekar ji wan re jî em bênî rojek em bê ro derketî em bêjin firset ketî hatiye ji wan wan re du sweda ez ketme tukanekê min mes kir se ew kê dordane bildirî yani yek se bildirî yeka em bênî Türkiye İslam bilmem Türk Birliği yek ya Swêdiya yek jî ya sivîl înisiyatif kadine mesela ê Swêdiya bi înisiyatifê de da hem tişt dixwazin yani tiştê ku dixwazin bînin cil be makine be çi hebe hem ev heye hem hesabê banka hene yani ek dixwazin pere jî bidin dikarin ama di İslamê Birliği de tene hesab pere hesabê heye yani tene pere dixwazin yani di wê re meriv bizane nêtê heta na em na xaniye dizanin ne em na dibînin me bixe xaniye xelînî ew yani ciyê xelînî xerabûnî gîş yê herî dirêj 20 sal e. Yani di wexta vê 286 cara îhale qanûnû hatiye guherandin di van zamanê de di vê wextê de çêbûye. Hesabê vê ye pirskirin tiştekî siyasî ye û gerek jî bê pirskirin ne depremîstî ye. Depremîstî wek hevalê Hemîde got yani ewkê wan çi due milliyetê wan çi due bibe yani înancê wan çi due bibe ji her kesî re derî vekiriye werin em tu wê ewkê nakin çünkü em wê hêlê de siyaset üstü dibînin yani em wêye nakin aletê siyasetê wî wî ji wê şinda ama tiştêk bûyî qewimî sextekeriyek bûnî em ê bînin ziman em ê wan deşîfre bikin her kesek gerek bike ji bo wê ye em bi cesaret vî tiştî dînin tînin ziman em natirsin însanê me jî gerek ji va tiştana cesaret bigire çünkî Aha yani dawiyê jiyane mirin ne? Aha mirin baya. Yani böyle e, ölmeden ölmek. Yani hîn em li jiyanê mirin baya. Ji vê ji vê hêza tune ye. Em carekî dijîn. Em vê jî bi şeref bijîn. Em sextekeriyê der dorê xwe yani ê me bi çavê xwe dî, ê me bi guhê xwe bîstî em vana bînin ziman veya tiştekî wezîfe ye li ser her însanekî. Ne tene Kurda, li ser her însanekî ye. Bere, rast. Em na yani ew ka xe alîkariye xe bi çi şeklî doya bibe em teqîb bikin. Bi vî avayî jî em ê di nav meselê de bimin yani em ê di nav de bin em ê roj bi roj teqîb bikin hîn vaya hîn pir tiştê dinê çêbin. Yani ez niha naxwazim tiştê wexna hîn firehtir bêjim. Yani ev zelzele ê hîn pir tişta ser û bin hev bike. Yani hîn alt üst oluş ê pir bibin. Ev alt üst oluş tenê wexna bi ekonomî falan nabin. Tiştê siyasî pir pir hîn zêdetir jî bibin. Ger ger şinda, ger salekê şinda, ger du sala şinda. Ama xelasî wê tune ye. Ê bibin. Yani em vê jî bizanin yani însanê me vê bizanin. Di hundirî va salek du sala da pir yani alt üst oluş ser bin hev bûn ê li wê mintiqê me çêbe. Yani mintiqe ne İç Anadolu yani. Bütün li Türkiye, li Kurdistanê, li aliyê Rojava li her wê mintiqê yani Rojhilata Navîn pir ser bin hev bûn ê çêbin. Gerek vê re jî tê de çêbin. Min got pir lîstok jê tê de warin çêkirin yani. Elbet, elbette yani em na ji bo wê em vana bikin, em na sane em tenê niha jiyana însana xelas dikin. Jiyana rojane. Yani yani bi ew bi Tirkî bêjim yani fam bikin. Günü kurtarma, güne cevap olma. Yani insanlarımızın gün, bu gününü, sadece bu gününü. Ji bo îro em çi bikin? Ji bo îro em ana birçî nîlin, tazı nîlin, li derva nîlin. Em vê dikin. Em nabên vaya îlla Kurd e, Ereb e, Çerkez e, Ermenî ya jî Suryanî ye. Em vê nakin. Zaten na siyasete nakinî kî şu andakî konuma me em ü milletî re çir bikinî. Em wana çin xelas kinî. Şu anda siyaset şey değil. Zamane siyaset şu anda em ê duyinî kî em vî însanî xe çing germ bigirinî, çing mal ke, çing yê miyacax kî, çing ji wan re destek binî. Belê rast e, ez ji we hurdî rê spas dikim. Niha teng mesajan bixwînî kek Ahmed hinek pirs hebûn ez bawerim. Evran Öz gotî çû. Turgay Bayram gotî her bijî birê min Fahrî rast dibêjî. Hin pirsên din jî hebûn. Ez telefonê xwe tenkî şarjê edim. Tamam kek Fahri. Erol Yılmaz gotî Hevalê Ahmet boş ev sahipleri birçoğu evini vermekten çekiniyorlar. Çünkü izin dönemlerinde izine gelecek insanların sorunu nasıl çözülecek? Pirseke veng jî heye. Yani ez dixwazim eger tu müsaade ez dixwazim bersivê Erol pê demê yani insanek malê xe didim pirê xe ez ji gundî xe de ji xe de dizanim yani havînî kemher nîzne tu problem çenan ji ber ku yani xanî zêde ne ji ber wê pir heval jî pir însan jî wa xanî xe didine yani ek ez nas dikim em jî pirs dikinê em ê tu yênî meske mewinkî ya işte dima şunda em ê yani derkevin herin Merkî ji wê dera hatî bi kurik kulfiketî xewa mînak Hemîde û Belengaz gotî nawe ku tu du maşin de bêkî derkeve here. Ji ber wê bizanibe ku yanê qek hendik a şeş ma salekê bajo malê xwe ji gorê ve bide. Yanê tenê mînak Dilî te zîz be dibî ku lay ji malê xwe vekim belkî tu bi destpêkê weng bî ema jê bi şinda nêweng e yanî gerek tu vay ji hesab bikî em ê jê tu pirsînî em ê vê rê ji tewênî em ê tewênî merkîk malê xwe dayî îk bizanekî û şeş ma tu we salek tu we belkî ji çar ma şinda merka herin yanî bênkî duzenek were tiştek were vegerin Ama em ê jê pirs dikinî tewinî malê xe kiteda ê pevê ewkê peva şertane û vê ji wa tiştana ber çavê xe bigire. Gavê dinî ew Qirxpinar Celikan nivîsibû yanê rast e di vir de pirsê ku dipirsin pirê bi qîmet in yan ew jî te ji me re jî tu wê hewikekî fêdekê ji em ê jê sûdê werdigirinî. Ji ber ku tewê îşte zûva ku malê Ewropecî boş in, Swêdê de vê nakevine, ewk nakevine. Erê yanî ema ji ji ewkê ji tuneyê ji ewkê rindtir e. Yekê jî însanek bixwazin vegerin ê vegerin şertê ku çing çewe pêşeroj me me nizanin. Ema mîna ku Hemîde abla jî gotî li vê derê Em ê niha vê gavê vayê pê lazim e, em ê wana bi cî bar bikinî şûneka germ ewkê go ku tê de bimen niha vê gavê lazim e. Vê gavê tiştekî din ez belkî probleme din. pêşerojê de derkevin ev jî hînge bel çare jê re ware dîtin. Ya dudiyo bi rastî kes naxwaze şûn warê xwe derkeve, şûn warê dê û bavê xwe, bav û bapîrê xwe ku 1000 sal in lewê dere dijîn, mal milkî xwe, ciyê warê xwe cî bile ware. Şexsen wek kes wek pêkan em jî naxwazin ku însanên me welatê xwe terk bikin warin. Eger ku çare hebe, çareserî hebe, bila lewir bimînin, di çadira de bimînin, di konteynera de bimînin, ema li cî warê xwe bimînin. Em naxwazin ma bimînin. Ya jî dibe ku va bibe polîtîka ku demografî guherandin yanê însan ji derekê pa dereka din wê dere boş bike wê dere hene ditêke. Dibe ku va deprema jî ji wan re firsendek ve ku wê bikin. Ji ber wê em naxwazinî însanê me cî warê xwe terk kin. Lê vê gave îhtiyacê pevê heye û em jî vê dikinî. Ez careka din di vê ekranê de bang li her kesekî dikim, kesekî dixwaze malê xwe bide û dikare li vê derê jî ji me re binivîsine, ji me re yazmişke û xeberê bi me de. Em ê navê wan heyînê, em ê paşê ji wan re telefon kinî û bi vê şeklê em ê mala jî bigirinî. Ez dixwazim niha vana bêm, Gelek ez spas. diheynim ekrana jî. Ez ê him mîvan im, ez ê him jî rejîserî dikime. Ji bo zehmetî dayika Selver hûn li ser ekranê ji ber ku ew jî ji wê bölgeyê hûn li Ewropa hûn alîkarî çawa dikine, hûn ji îsanî xwe re hûn çawa xwedî derdikevine, dernegê we li dere çi dikine, çi nakine, tu dikanî teng înformasyon ji bo vê bidî me? Dengê te tune girtî herhalde. Tada bizi? Erê niha rind e. Ta bizi? Belê dengê te niha baş tê. Te pirsa min bîst? Min 20. Ta got em çir dakina. Hînî bana em giştê hev re daynek em çir bikin ama em tekê de fikirin. Fikireka min ê heye ez dexwazim ki zarokê me ki li ortê mayî ki li walangê mayî ki vê da ki vê bav mayîn zarokê me qiçik îster li Sûriyê îster li ku derê em nikayin ez salê min rabirtin ê ma ki dekin gerek li Tirkiye gerek li viro ki herek zarokekî hilgirin ki girkin ev zarokê here ê li Tirkiye ê İmam Hatip mekteba kin ê ve tarikata kin hîn ev ne pîs bûn hîn ev zarokê pîs bû yani em çitirî bikin ki ev zaroka gunana li ortê manê qiçik vê dê û vê bav çitirî yani ki her malek ki her malek min ki baz malek da korin ki dölek hilgirin handê xwe nawe yani evna ki hûn binivîsin ki bîro vebin ku araştırmış kin la ku dere çiqan zaroka dê bavê xwe ki ev zaroka ayçî malan da ki ayçî malbata da gir bû hîn salixli dawe ev zare pîşa me minê ki çi tê sêre yani pir ay xemgîn da mesawa zêre. Yani zaten ya di horta de pir şelpeze bûnî jî kurkin, zarokin. Bi rastî Hemîdê yengê ji got ez ê dixwazim me du keçika heynim. Min nabîst, min nabîst. Yani keçik lawik ferq nake niha kurik kurikin yani hûn jî ferq tune. Yani em jî dixwazin nizam pêkane tu proje xwe veng hene ji bo kurik heynandinê yan jî qardeş aile tu proje neve veng jî hene tune ne nizam. Em ê ji kak Ahmed dîsa bipirsinî. Yani rastî saetek derbaşî bû na me nizanî wext çing derbas bû. Em ê yavaş yavaş tevabûnê ji terinî. Tavını bim yani Lavra Yabancılar Dairesi, Yabancılar Dairesi'yle konuşulması lazım. Böyle bir şeyin çıkması lazım burada olağanüstü bir kararın çıkması lazım ki Türkiye'den çocuk getirmek ve Suriye'den çocuk getirebilen rahat getirebilsin. Evlatlık için böyle yıllarca, aylarca sürme değil. Rast e, İlla evlatlık olmasa da olur, evlatlık olmasa da olur. Ama evladı gibi büyütmek, sorumluluğunu almak. Belê rast e. Rast e. Zaten devletê wek nodê ki araştırmış dike geçmişi te tiştî te ceza ki te hukuk şeyin vermedi. Zanim ez zanim tişt nabe. Tişt nabe. Zelzele tiştekî din e. Ne tiştekî mina berê niye. Tiştekî din e olağanüstü mecbur bikin. Tu nizanî ka zor û peyla ka. Mecbur e darekê din e. Ez ê cewê pir xemgîn da me. Belê em spas dikin ji we gîştka re em ê yavaş yavaş tevabûna bernama me nêzik bû programa me saetek ji derbas bû. Ez ê dixwazim me gotine wê dayî heynim tu çi dixwazî bêj mîletî me re çi dixwazî bankî bangawaziyê te çi Hemîdê yengê em te re dest pê bikinî vajî ma wê paşiyê bin. Ez bême çi ez jî dême işte yardım yardım yardım. Mole me gyo boş boşin me her kes destî xe bin kevir ke şu anda her kes kî muhtac e şu anda kurikê muhtac in şu anda em gişt çi dest me ve derd keve xerse em bikinî Allah sizden de razı olsun. Her kes kî no şoş bî görev ke bike ama deste me her dar ke noge tişkî vegno işte pekan dest xe dirêj kir hiç olmazsa em ê duyunî wala me he perre ûne melkê telefon dikine iyi oluyor yani. Çünkü em nikon em ker bîn yani mola min he ama ez ker ker telefon kir bîm malê min heyne. Yani en azından va merkana jî en azından ya araştırmış dikine xonî xe xeline malê xe xeline ye muhtacin ona göre ya wî son tîne dikine malê min. Ez jî hînganê gönül rahatlığıyla didime sorumluluğu ser wanayê. Yani. Her kesi davet yardım etkin. Ya gidin deste me nikon me bême tiştkî. Yardım yardım. Çi ji we dest ava hatiye yedin bikin ya Yani şu anda her kes dest xetêkê bin kevir yani. Şu anda birlik beraberlik zamanı. Aynen ciwenge. Em warnî kak Fahrî jî gotine te dawî tu çi dixwazî bî bangawaziyê te çi ye? Problem di internete te de heye ez bawerim. Eger sorun heye em bi dayika Selver ve devam kinî. Cem dî ez bawerim. Kak Ahmet Ez bêm ew belengaz cem dî. Mesajê te ne me mesajî nexwendin. Erê mesaj mesajê pir te ne. Deniz Helin ew ke Serokê HDP Cihan Beyli Buldu kendindeki boş evler için bizlerle kontaklaşın arkadaşlar diyor. Ew ew yedi goreva wê hûn ê bi wan re têkiliyê Em ê wê din ew bikinî. Ey Muhtar Kemal ile görüşsün Deniz. Nizam belengaz hat ew ku xwe çêbû çênewa em ew kû bigirnî. Î camidî xwe nake no. Xaynake. Hinge tu ew ke heyne Em dayika Selver heyninî ew dixwaze dayik bî. Gotine te paşiyê tu dixwazî çi bî çi Gotina min Hinke ez kabî me şahsiyeta xwe hendî gunan meleye mir nagîrmeye mirin çûn. Kamleyek mayîn. Kam havre yard uy. Kam kam havre yardım kin. Yani kam kam çuna Türkiye, kam çuna Türkiye kam wan ve ekla malê me kam taviya vunî çirdawe. Yani kam ma ke taviya ve wan vunî çirdawe, kam halê wan pirs kin çirdawe, kavna jamar çeke desta gehil girin çirdawe. Yani em naxwazim kabîm ke katna malê min ke hatin ba daret. Barûnên havê pê vurdanî çirdawe. İdare nakima. Yani pir pir kaza xemgînim ez daxwazim ke wan çeke desteklemiştim ke wan gudarî kim çi dawêne çi tülî kirine ke çeke xerin hîs kine. Yani ez dawên mîna ke dingişta gotikam tav hev ke kî çi gerek ke kî çi ke bi ser ke bavê bike. Yani her kesek ji xer û çidakê, ji kes dîn ba napê. Ez ez zor spas dikim. Gelek spas ji bo hatina te, bo tevlêbûna te. Te jî rengek da programa me gelek spas. Kak Ahmet Dereng dereng. Yani hinek problem çêbû di internete de tişna be. Tu jî katî yani rengî ki te jî hebû gotine te jî xweş bûn. Bangawazî te jî xweş bûn. Kak Belengaz dîsa hat ez bawerim. Me digot em gotine te paşî jî heyninî. Programa me dehe deqa jî hîn dirêj bû. Tu çi dixwazî bê? Dîsa problem heye ez bawerim. Ez jî wê qitê destanê Şêx Seîd bavekî bê me bi wê jî biqetîn me. Tamam. Hey lo lo welato çıqa şirini bişewato lo welatoy. Welat çû. Dîsa çû. Welat zatı git çû. Welat zatı tav evdi bû yer li bîr oldu gitti welat. Aynen. Kak Ahmet dixwazî çi bê yedin name me got bername tavakini programê. Dengê te ji tune, dengê te girtî. Te terzî sökönü dikem ez miş miş denge xey girtî. Em careka din bênê cuka din bînê ziman Kesêk bixwaze malê xwe bide maxdûrên zelzelê, çi li gund, çi li gunda be, çi li Qulekî, Cîhanbeylî, Qonye, Anqere, Bala, Haymana, Polatli, li ku derê dibe bibe û bi me re têkevin têkiliyê, têkevin îlîşkiyê, ji me re mesajê bişînin, ji me re e-maila bişînin, ji me re telefon kin. Em ê niha telefonekî binivîsinî, yazmiş kinî û dikarin ji wî telefon re telefon kin. Û yek em ji we dixwazin malê wê li ku dere, çend oda ne û nê heta kîngê bidin. Yani mesela tê bê ez ê şeş ma bidim, ez ê heşt ma bidim, salekê bidim. O heta dilê xwe dixwaze tê de bime û em vê bangê careke din dubare dikin, careke din diwên û niha vê gave bi rastî jî pir kesê ji me re telefon dikine û malê xê malê xwe didine we dît di vir de jî di mesajê de jî çend kesa got işte malê me hene. Yanê proja me ku em çi bikin yardima însanê me ku maxdur mayî, însanê me ku îro em bênî mal û canê xwe venda kirine û bêçare mane ku hatine ew ka me aliyê me. Yanê em vê ji bêm li Adiyamanê yani xeber ji me re hat got Ji Adiyamanê însane wira gû berê xey dayê ber berva Cihanbeylî Qulekê. Ji ber wê îhtiyaceka pir mezinê heye. Em ê ji ber wê dixwazinî ku em ew bibinî, em jî ku em gorê wê hazirî xe bikinî. Me gavê dî jî got yan em naxwazinî însanê me cî warê xwe terk bikin warin va derna. Ji ber ku Hatin bi avakî lê vegarîn, vegerîn, çexbûn ne bi dest te ye. Yanî meriv nizane çîk were serê sîn, çîk bibe, çîk biqewime. Ji ber wê lê dîsa jî vê gave em ê dixwazinî bi însanê xwe re yardim kinî, çi ji dest me re tê wek pêkan em dixwazin wê bikinî û ez careke din dubare bikim em ê bi HDP Qulekê, Cîhanbeylê, Anqere, Qonya ve tev hev dişixulinî, em ê bîro baroya Anqere yane Huquq Barosu em ê bi wan re tev hev dişixulinî, tiştekî ke ewk bû em ê bi hev re rûtinî ewk dikinî, bi hev re yardim dikinî. Em spas dikinî ji bo mîvanek teva bîwî birêz Helme Hemîde Yenge a Samî abî Belengaz mala wa va û hevala me Em jî spas dikinî bi tevêbûna we jî tevlêbûna we jî te jî mala xwe dabû ema te qala wê jî nekir ji me re. Mala te Yani tişt nabe yani ew kê go xêr xêr e yani eger te pirs nekir min ji lo min negot kes bêm. Em pirs dikin dawiyê jî hate bîra me em pirs dikin dîsa jî. Yani erê me jî mala xwe vekir eger ku têne gund xerse ew kê go ê mê vê ew ke vê vê mudete yani sinir tune Du sala tu me, çar sala tu me, çiqas tu me tê de bime. Ê vê minete yanê. Erê vê minete û me xedayê bendêk yek were hat ew ke got derî vekiriye û biminin di xweşiyê de. Gelek spas Hemdî yengê tu jî hatî gelek spas ji bo tevlêbûna we ji bo hûn bûna mînak ji gîştka re dengê te neme Hemdî yengê tişkî dibê ez bawer Ez ê tadîlemî paçe bim. Dixwazî tişkî dawî bê te. Ya ez jî ji her re Allah razı olsun. Xuda ji her razî be va programa belkî pir insan re örnek be. Warin aslında sistem gu ez qatılmışê nabim ama bir sürü insan yazıyor razı bunda dükkanıma yoruma ona yazıyor ona. Yani ben de Allah sizden de razı olsun. Ez ji her spas dikim. Şaba Xudê li we ji xweş be. Pir pir spas dikin em jî ji te re jî Samî abî re jî. Xudê ji te razî be. Ve dengê xwe li cem aleme dûrmiş kir. Pir rind e. İnşallah örnek olur. Çevrê giştkê dînemiş dike. İnşallah gotiye hûne bûne bi sebeb kurmancê me hiç olmasa Ev xuda bendê hatinî ji vê mal namen. Zaten kes name. Heme no welatî xe cîblînî temel hernî lor bimênî namênî. Kesik namê jî naxwaznî ma naxwaznî ma welatî me boş be li dere gîştik werin li vê dereyek bikin em jî malê xe nîlinê narin ew jî malê xe nîlin nê. Yani yani en fazla maka du mena yani en fazla. Wê fedakariyê gê bikin jî yani inşallah jî bikin hûn jî bûne mînak hûn jî bûne vê alî de we baş deng kir. Em pir pir spas dikin ê ji bo hatina we hurdiyê jî ez bîm. Mesajên xwe re jî hatin. Em bername xwe yê din bigirinê yawaş yawaş. Ez dixwazim bêm Dewlet li me bû sêranci bi rastî jî baqa baqa mîlet gî mir ye pir. Ez dixwazim bêm derbasî be Amed, Adana, Dîlok, Efrîn, derbasî be Hatay, Semsûr, Kîlîs, derbasî be Riha, Meletî, Mereş, nizanim yanî em bênî çi ji vana re derbasî be sere me giyê sax be, sere Kurdistanê sax be. Kak Feqrî jî hat, ez dixwazim dîsa jî gotinê wî dawî jî heynim. Te te kilam digot wir de çû. Eger dixwazî em dîsa heyn di kilamê te, nîvçe mabû. Kerem ke. Dîsa deng tune. Deng xevek Dengê dengê Hay noy he ha. Dengê min tê? Erê tê. Bi vî şeklê herhalde Felata çiqe şirînî bi şewata Sala 27 da serkime jon Tirka lev dirûniştin fermana me Kurda bi derata la welatay la welata çima ji xelkê re edet e bibin xwedî dewleta çêkin hikûmeta lê ji me Kurda re bûye qebehata La welatay aman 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 ferman li me biderata. Gelek spas. Em jî gelek spas dikinî divê ez bêm li kesekî me yî ji Cûtka Günyüzî ji gundî Günyüzî Rûkiyê Güdicî jî di bin xeliyan de maye li dere dîş hekîmlixi dixwandiyê. Öğrencîk bê em ji we re jî ji malbatê we re jî sersaxiyê dixwazinî. Bi rastî min xwest ez vê jî li vir hûnim ziman. Ew jî keseke ji Kurdê Anatoliya Navîn ji Cûtka ji Günyüzê bû. Ez disa dubare dikim ji malbatê we re jî sersaxiyê dixwazinî. Heta careke din bimînin di xêr xweşiyê de bi xatirê we. Dê ji her re zî be. Spas.